Dixwazin kiyan vana pêşiya vanan ber nedin yanî vî zulmkarliyê li me kirin em jî dixwazin çîk di destê me de tên se. Yanî we Erê. êrişê her kesî kir, çi kir li wê derê? Gaz bomba siyah bêt. Erê. Dû re hûn reviyan. Çawa kirin? Vî aliyê ne û nîva de dihat deha. Îcarê meriva merivantiyê me li hev dixistin. Em jî çunkî me got em ew bikin, em wa yatiştirmîş bikin, em wa sakînleştirmîş bikin. Û îcar gavek me em di nav wa de bûn polês hatin, polês gavek çer hat bi gaz bîber gazî rabû ser û çavê me devê me gişê bîber gazî kire. Em jî hîn di vî olayê de em baz dan. Em baz dan vana berdan me, em çiqa baz dan û vana berdan me, vana di serê xwe de got belkî em bi wana re levxistine, bi merivê xwe re levxistine. Û di wî çaxê de em baz dan bera me da heta Yanix Köşkê, li Yanix Köşkê me zeft kirin, rabûn li Yanix Köşkê pir li me xistin, me avêtin erdê tez kelepçe kirin, dev û pozê me bi qebza, bi peyînan. Xwe dan ser me, girtlaxa min pê girtibû, min nikaribû xeber da, min nikaribû nefes bigirta. Û di wî çaxê de me anîtin kirin erebê, di erebê de jî jar li me xistin. Di erebê de baya li me xistin heta qereqolê. Li qereqolê dijmînê pîs dan me, xeberê pîs dan ji xwişka me re, ji diya me re. Tişt nema ji me re gotin. Û min jî xeber got. Gavek min got, gotin sen aqilî olmayacaksın. Min kirin odekî tarî, odekî tarî tişkî awe avêtin destê min, min bi kelepçê rakirin hewayê, min dan tawanê û te digot belkî min çer kirî bi wa, rabûn giş bi hev re bi yimrix û bi tekmega li hewayê bûn, tekmega davêtin ser û çavê min, min pir pîs li min xistin. Ez li Asqiyê de bûm, ez bayilmîş bûm, me anîtin erdê hîk avê li min kirin, avê bi min wer kirin, gotin bira hişê bê serê wî. Îcarê min çavê xwe vekir, hevalê Umer mêze kirim li qarşî min e, li ser wî jî ketine ser wî, li wî jî dixistine. Ez zik baxirmîş bûm, çaxirmîş bûm, dîsa li min xistine. Dîsa çiqa min dengê xwe dikire, ewqa min deyaxê dixwar. Digotin gerek tu xeber nedî, gerek tu ew nekî û mize kirin hînga Umer jî kirin binê xwin, zaten ser û çavê wî da bêlî ye, bi topix hatin ser Umer, nefesa Umer kesmîş kirin, awa dadabûn boxaza wî nefesa wî kesmîş dikirin. Wer eslî kelam yanî me kirin kî dînê me îmana min da viya li Filîstîn jî wer nabe, viya li Somalî jî wer nabe. Yanî vî Tirkiyê de gere viya wer nebiya. Di Kurdîstanê de gere viya wer nebiya. Li me pir zulm kirin. Heta ku me berdan şîrêk me ji diya xwe em mîş kiribû viya di pozê me re anîtin yanî. Ertix me kirin kî li me zulmê kirin mîna memela kûçika bi me kirin. Viya însan dişî tişkî bû yanî. Merivê me şer kiribû, ez çûm ku ez alîkarî bikim yanî wa ji hev bigerînim, wa bibim xestê. Îcar di wî sirê de polês bi ber xazî avêtin ser me, mudahele kirin, xeber me bera da ji me re, me jî qarşî da me, me jî xebera da ji we re û em reviyan me qefilandin. Me girtin, me avêtin kelepçê. Û li me xistin heta me kirin hundirê erebê li me xistin dev û pozê me şikandin û me birin qereqolê dewam kirin. Li qereqolê jî we îşkence kirin? He, li qereqolê jî me bi xortomên me şir kirin destê me bi kelepçê re dawiyê de kelepçê dabûn me asmîş kirin li odekî. Tu kî bû? Ez û merivê xwe yek, ew jî Ömer in navê, ew jî li vê rê hewa ji xwe. Yanî li me xistin, der li ber bawa danê ser me. Ba derê me mor e yanî giş nig migê me. Ewê me şikiyaye yanî biriyê me şikandine. Çi digotî dema gözaltî? Dema gözaltî de xebera dida. Xeberê ne baş dida. Me dixistin yanî kî dihat li me dixist qereqol giş ser me de derbas bû. Kîja qereqol bû? O Nîsan polês qereqol.